Komîteya Sûriyê ya Mafê Mirovan rakand ku wan hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane ji dema ragihandina Agiribestê li Sûriyê belge kirine ku ew jî bêhtir ji 841 kesî ne di meha adara Bûrî de. Komîteya Navbûrî di raporteke xwe de ragihand ku 117 zarok û 75 jin û 37 zilam di bin işkenceyê de di zindanên rejîma Esed û çekdarên PYD de jiyana xwe ji dest dane. Her wiha 73 kes ji ber bombebarankirina balafirên Rûsî ji deverên wan li Sûriyê hatine kuştin. û 138 kes li ser destê rêxistina teroristî Daişê bi awayên cûr bi cûr hatine kuştin. Komîteya Sûriyê ya Mafê Mirovan her wiha got ku 13 kes li ser destê çekdarên PYD jiyana xwe ji dest dane û 7 kesên din ji ber birçîbûnê li deverên dûrpêçkirî mîna gota Rojhilat ya Şamê û hin taxên Dêr ez Zorê û taxa Elwe'r li Hemsê jiyana xwe ji dest dane. Here li gorî raporta Komîteya Sûriyê ya Mafê Mirovan, bajarê Helebê di pileya yekem de bû li gorî hejmara kesên kuştiyan di meha adarê de ku li wî bajarî 165 kes hatin kuştin. Di pileya duyem bajarê Şamê ku hejmara kuştiyan li wî bajarî 153 kes bûn û di pileya sîyem de Dêra Zorê bû bi 116 kuştiyan û piştre Der'a ku hejmara kuştiyan li wî bajarî 104 kes bûn. Di pileya pêncem de bajarê Idlibê bi 95 kuştiyan û di pileya dawî de bajarê Hemsê bû bi 73 kuştiyan. Tê zanîn ku di 27 Sibata îsal de Agiribest li Sûriyê ket warê cîvcîkirinê de lê gelek caran opozisyona Sûrî jî rejîm bi binpêkirina wê Agiribestê li Sûriyê tometbar kirin. Nalîn Hesen, Ark.